Na. Ji hemû bindestê cîhanê însanên mezlûm re Birêz Ocalan canê xwe feda kir, jiyana xwe herimand, jiyana xwe avêt. 52 sal e ez baş rêberê rêberan nas dikim. 50 eh. Yanî nabêjin ka ev e 52 sal e Rêberê rêbera şoreşik bi dar xistiye. Hewqas şehîd me dan. Ka em jî arî bikin. Em jî tiştekî bikin. Em gûreyekî, çûrabekî ji wan re bikirin. Bila piyê wan necemide. Ew piyê wisa bi rûmet, ew piyê pîroz di nava wên berfê de, wê sermayê de bêxew. Bê sol, bê şekal nav berfê de digerin. Serê xwe didanin ser kevira dirazin. Heger saetekê razin. Xarin nîne carna 10 roja 20 roja xarin nînin. Pelê dara dixwin, pelê dara. Ka we rojekê ev tişt fikirî, we rojekê ev tişt got. Hûn îro tê dibêjin em netewperestîn, em netewparêzîn û em nizanim Kurdistanekî dixwazin. Yaw Kurdistan demê serokatiyê Kurdistan azadiya Kurdistanê serbixwe dixwest hûn li ku dê bî hewa arî kir. Hewa arî kir. Hewa arîkarî dayê. Hûn îro tê dibêjî em netewperest in Kurdistanê dixwazin. Yaw kî Kurdistanê naxwazin? Ew însanê Kurdê bêje ez Kurdistanekî welatekî naxwazim dewleteka Kurdî naxwazim ew însan bêşeref e. Ew însan bêxîret e. Ew însan xerabe ye. Ew însan xwefirût ye. Kî naxwazin? Ma ji me hatiye me neçêkiriye. Hewa arî me nekir, hewa arîkarî neda me heta em çêkin. Yani hûn çi dixwazin? Her bijî, her Tirşikçî ne, bijî meqircî ne. mamoste. Gelek spas silav û rêz mamoste. Saeta te xweş. Silav û rêzê min, silav û rêzê min jî ji we re însanê wekî we Gelek spas welatparêz, mamoste. wekî we xwe naskirî, wekî we baş, wekî we difikirin. Bijî dem xweş be rastî. Oy deng û dilê te xweş mamo. Oy deng û dilê te xweş mamo. Hevalê Zeydîn tu bi xêr hatî, hevalê Şîrwan tu bi xêr Silav hatî. xêran bî, Xwedê ji we razî bî, hemî her heben rê. Silav û rêz ji we hemû re hevalên min, dayikên min, xwişkên min ên bi rûmet. Hûn taca serê me, hûn taca serê me ne. Em bi we hene. Însanê wekî we hebin, însanê wekî we hebe Kurdistanê azad bibe, rêberê azad bibe, em ê bigihên maf û heqê xwe jî. Bila şubha we nebe. Bila dudilî bi we re çênebe. Wellehî rêberê rêbera Xwedayê dilê min e. Ez tim vê dibêjim. Çingî ez wî baş nas dikim. 50 sal e ez bi wî re me. Ew ê azad bibin, ew ê Kurdistanê jî azad bikin, ew ê gelê Kurd û Kurdistanê mirovatî jî ew ê azad bikin. Bila şubha me tune be. Bila bîr û baweriya me bi xurt be, em destê wî xurt bikin. Em wî bi tenê nehêlin. Em piştgiriya wî bigirin. Silav û rê ji we hemû re ez wî taca serê min î. Her bijî dengê dilê te la dengê dilê te Kerem sax. kin ez mafê hevala negirim kerem kin. Gotinê we hebe hûnê ji xwe re gotinê xwe bibêjin. Kerem ke hevalê Kerem. e, Zeydîn hevalê Şîrvan kî we dixwaze kerem ke xeber din. Hevalê Zeydîn eskî kerem ke tu biaxive. Axaftinên te nêrên te hev kerem ke em guhdar bin. Wele şa wela ez min guhê xwe da mamo deng û dilê mamo xweş bî ew her hebî. Hema ya nis heta aja û cehşê nava me de hebin em nagihîne mexsûd min rêza dilê xwe. Em xwe ew xwe zanin. Ewana ewana ya wana boş e ewana bira hebin. Em li pêşiya wan in. Ewna çiqa hebin jî bira hebin. Em ê hema sal pêşiya wan bin a bi vî qaydeyê em ê çavê wan dexin. Em ê Ne wan xwe firotiye wan ji bê torbekê kuma ji bê torbekê min xwarina xwe firotine bûne pêşberê me bûne belê serê me Xwedê belê xwe bide wan. Hevalê ca zate eva sed sal e zate ku em îxanetana nedine nava me de niha em li cîkî başqe bûn. Baxa em em di dîroka Qazî Mihemed de werin hetanî Şêx Seîd hetanî Seyîd Riza hetanî were derkeve Serok Apo. Em hema sed nava îxanetê danin kî. Erê wala eyn wisa. Mesela. Îro jî derketine aynen wisa gul dikensiz olmaz hevalê ajan. Îro jî derketine mesela ser platformê bi tewrekî dinê xeber din, bi devekî dinê xeber din. Yaw çima Kurdistanê ava nakin, çima aşîtiyê dikin? Ê mala we ev xirab be, Xwedê kurê we bikuje, derê we kilta reş lê keve. Ka we hetanî roja îroyê ka we çi alîkarî dayê? Ka we ta hûn li ku derê bûne? Yaw yê ku micadele dike zaten wa li meydanê ne li Berlîne ber çavan e. Hatine cangorîkirinê, şehîd bûne ji bona me, Xwedê rehma xwe li wan bike, di hepsa de in, 20 sal 30 sal razan e, em vana bîra nakin. Eger ku em vana bîra bikin demek em bênamûs in, haşa ji huzûra cemaetê. Ew kê ku vana van ked emega ku bîra bike ew exlaqsiz bênamûs e zaten. Sirgûna danin sirgûna baba Egîtê me wisa hene îro di sirgûna de nikare were vegere welatê xwe. Erê wela nikare bê welatê xwe. Pekî hin ku derê bûne hetanî nihan îro derketine meydanê rema Wan xwe difirota hevalê delal wan xwe difirota ji wê toreyê qada xwe difirota pere distan dana. Ew ew xwe xwe firotan bûna bênamûs. Em vana baş nas dikin hevalê ca em vana baş nas dikin. Hetanî roja îro Navê wan navê wan ezîzan navê wan qehremanan darîbûne pevk qirêj gure qirêj. Xwedê belaya xwe bide qurbana wan gurê qirêj bin. Hetanî hetanî roja îro em tevî jî nas dikin kê kiderê xebat wî çi heviye kê kiderê çi emek daye kê çi îş kiriye ew ew kesê ku birçîna razane ji bona me ew kesê di berfa de di bagere de sirgûn bûne çola ketine ji bona me em teva dizanin em aş pê hene kê kiderê çi îşê kiriye hevalê ca. Mêrikê çar sal ewil deh sal ewil digot kî yaw digot em Kurdistanê ava dikin PKK digot şer dike nahêle em Kurdistanê ava bikin PKK dijminê Kurdistanê ye. Îro jî PKK çek daniye çe aşîtiyê evana eynî ew ekîbadan derketine divê yaw divê PKK îxanetê dike divê çima çek daniye çarî dinê divê dewlet Kurda xe divê kê wana biparêze. Kuro Xwedê mala we xerab ke dewe aha digo wextekî jan îro jî rabûne aha dibêjin ji kerem kin Kurdistanê rizgar kin ava kin. Yani ne ew ê qebûl dikin ne ev ê qebûl dikin. Yani armancê we çi ne? Hûn pey çi ne? Hûn ne dikevine nava tevgerê xebatê xwe dikin, hûn ne dikevine nava siyasetê örgütê xwe çê dikin, hûn ne alîkariyê pê dikin. Hûn ne jî xwe ker dikin. Yanî hûn temam jî yanî hûn xwe xwe dibêjin. Ew bûne fitne, bûne fesad, ew bûne fesad ketine ortalıqê ka di kî dene kuştin, ka kî dene şehîdkirin, ka di çav kuştin. Keke zindan, keke zindan em ne tiştek bira ew werin, bira ew werin, bira Kurdistana azad serkeftin. Kam bêjin çi? Na bira kerem kir. Bira kerem kir bine pêşiya me. Em ku pey we nekin bira werin me re bine xebera heqaretê li me bikin. Erê kekê zindan ez jî wisa dibêjim lê belê lê belê ew naxwazin ew naxwazin hevalên hêja û delal 74 kes 73 kes li vê derê hinin ji bakur başûr rojava rojhilat çi hemû kes hebin Ji bona Kurdistana rizgar ger rexne hebe ji kelema xwe ji me re bêjin ta em ê pev re rabin. Me nikarîbû hûn karibin bikin. Bak mesela ez hat tiştek ha ji bêjim. Mesela Eva aşîtiyanê hingî ku dest pê kiriye dibêjin divê yaw seroka em em seroka nahebînin ji dev ji seroka berdin. Em hemû divê serok in. Gelek wisa dibêjin ha em hemû serok in em Kurdistanê dixwazin em Kurdistanê rizgar bikin em Kurdistanî ne. Pekî bavê min weta ku hûn seroka naxwazin ez divê. Pekî hûn çima Kurdistan we heta niha ava nekiriye bê serok? Yan îro jî aşîtîk heye temam Serok Apo îro rûştiye aşîtiyê qarşî we nabe. Ew xwe re wê derê ew karî wî ye. Ew dizane kî ew çî şî dike, ew dizane kî ku milyona Kurd li ça girêdayî wî ne ji jê re rêz digirin bi gotina wî dinihêrin. Ew karê xwe dike wira. Pekî hûn çima naçin weta ku hûn seroka nahebînin ya? Seroka qebûl nakin, hin Kurdistanî ne. Ê hin çima naçin o zaman Kurdistanê ava nakin? Kerem kin ça ava dibe rê nîşanî me kin. Em jî bêjin erê wele evana Kurdistanî ne, Kurdistanê ava dikin, Serok Apo aşîtiyê. Bira ava neke, em aşîtiya Serok Apo qebûl nakin. Em Serok Apo bihêlin, em pey we werin. Hadî kerem kin. Yanî mêjiyê we ew qas e, bax mêjiyê we ew qas e. Hûn dibên em xwe serok in, her kes serok e, em ji bo Kurdistanê em ê bixebitin. Ja hûn nikarin pûnikekî, pûnikeke mirîşka ya kolikekî, kolikekî, xolikekî nikarin çêkin. Yanî serokatiya we û serokatiya we ku hûn dibên em serok in, em Kurdistanê dixwazin Kurdistanî me were ser platforma me re bine xebera. Em mêjiyê we ew qas dixebite. Ama serokê me mêjî wî behr e. Di Orta Doğuyê de xarîta Orta Doğu ye. Eynika Orta Doğuyê dide pêşiya her kesî. Roja Orta Doğu ye îşiqê dide her kesî. Hûn evê jî baş bizanbin. Mêjî wî ew qasa zaf e. A hûn evê jî qebûl nakin, evê jî qebûl nakin. Îja hata ku em wan re bersivê we didin, we re bêrêziya dikin. Îja derdikevin, îja nûtanî pişîka me me we ya û apocî exlaqê wan hema sadece yê xeberan e, xebera me re dibêjin. Îja me pîs dikin vê carê jî. Îja xêndî wê, xêndî wê keke zindan. Em dibêjin bakur, başûr. Dengê te nayê hevalê min, dengê te sa çû. Val roj baş. Roj baş hevalê hevalê Şîrvan Kerem ke hevalê hevalê Eledîn dengê te nayê Bira hevalê Şîrvan Kerem ke xeber da heta te dengê xwe rast kir. Serok jiyan nabe û bê qendîlî jiyan me nabe. Gel li Rojhilat amade, li Bakur amade, proseyê aştî çokî bi hemû cîhana dade. Ew cîhanê ke Birêz Abdullah Ocalan 37 dewlet Serok Apo ruhî her çar parçeyê Kurdistanê me natwanî bê serok bijî. Serok ruh e, dîn e, îman e. Mêjûyî hezaran saleyî neteweyî Kurd e. کە مێژووی خۆمان لە بیر کردووە سەرۆک هەمووی بە بیر هێناینەوە بێ سەرۆک ژیان نابێ بژی کورد بژی کوردستان قەندیل ڕۆحی هەر چوار پارچەی کوردستانە. هەر بژی دەنگ دڵێ هەر بژی خۆش هەڤال عەلەدین کەرەم کە دەنگێ کاری veke hêja dengê te nedihat. Keko min xwestim min got min digotî kekê Sirwan jî min Dixwest wer bêje Bakur, Başûr, Rojava, Rojhilat bi rastî hemû kes em dixwaze bi wî mejî em dixwaze bê serokê me ye xêndî wê ji aliyê Rojhilat jî xwişka min Fatma li vê derê ez dixwazim yek du tişt bêje ji ber ku Hemû kes zanibe kam çi dibêjit. Gelek spas. Spas xweş be dengê dilê te sax be. Kerem ke xwişka Fatma. Bi rastî min bo min zor zor cêgay rêz e. Çunke serokêka difah li her çwar parçeyê Kurdistana kat و هیچ پارچێکی لە پارچێکی تر جیاواز نەگرتووە. بۆ من زۆر زۆر جێگای ڕێزە و جێگای شانازیە. ئەوانەیش دێن قساکەن بەڕاستی هەر ئەوەندەیان پێیە مێشکیان داگیر کراوە. چونکە هیچ کوردێ هەقی نییە بەڕاستی نابێ ئەو هەقە بە خۆی بدا بێڕێزی بە هیچ سەرۆکێکی کورد بکات. سپاستانەکەم. سپاس خۆش بی دەنگ دلێ تە ساوە. هەڤال زیندان هەڤالê زیندان dengê min tê؟ Dengê te tê abê kerem ke. Niha dibêjin em ser em serokan naxwazin. Em her kes serokî dibêjin. Me Kurdistana bê serok jî dît. Salê şêstê de xweş tê bîra min û heftiyê de jî şêstê de jî xweş tê bîra min. Wî çaxê çi serok nebûn ji bo her çar parçê Kurdistanê şoreşê bimeşîne. Wî çaxî serok nebûn. Serok hebûn ji bo herêma xwe tenê mecadile didan û şoreş dimeşand û şerê xwe dikirin. Birêz Nemir Doktor Abdurrahman Qasimlo li Rojhelatê Kurdistan şoreşek dar xistibû. Nemir Mele Mistefa Barzanî jî di Başûr de şoreş dar xistibûn. Ema parçê Bakur ê mezin û Rojava çi şoreş tê de tune bû. Şerê çekdarî nebûn. Me wî demî jî dîtin Yanî ew dibêjin em serokan naxwazin. Pekî ew ê çawa bê serok bê rêber wê bimeşi? Naxwazin seroka. Wextê mezinê mala te nebe û çar pênc birad malekê de bin û yekê ji xwe re nekin mezin, nekin rêber, nekin pêşwazî. Ew ê çawa her çar pênc bira bi hev re bimeşin wê îdare bikin? Ez vê pirsê ji wan dikim. Rêberê rêbera salê heftiyê de dest pê kir. Heftiyê de dest vê şoreşê kir. Wî demî xweş tê bîra min şêstê de me nedikarî em bêjîn em Kurd in. Me nedikarî em bi Kurdî zimanê dayika xwe xeber din. Zimanê pîroz em bi kar bînin. Em her kes li Bakur de bibûn Tirk. Em her kes me digot Na mutlu Türküm diyane. Di mala xwe de jî me ev tişt digot, bila kes derewan neke. Ê fotrafekî pasterekî Atatürk ew wêneyekî wî her yek di xaniyê me de mala me de bû. Me digot Atatürk tu rabe em bila şûna te bimrî. Dewleta Tirko ew zulm û zulm û tehdaya wisa mezin kiribû di Bakur de. Me her sibe me digot Atatürk her tiştê me Atatürk e. Wisa li me kiribûn. Hiş û mejiyê me xilas kiribûn. Kurdîtiya me, Kurdewariya me nemabû. Ê rêberê rêbera salên heftiyê dest vê şoreşê kir. Ew perda reşa tarî, ew ewrê reş ser Kurda bela kir, ew perde çirand avêt. Ew Kurdê zencîrkirî, qeydkirî ew zincîra wa ya koletiyê hemû qetand, şikand. Ew zincîr parçe kir. Jîn û jiyan da Kurda, da Kurdistanê. Însanekî tinê bû. Rêber mirovekî tinê bû dest bi vê şoreşê kir. Îro bi deh milyona dû wî rêberê çin wî rêberê xwe qebûl dikin. Rêberê xwe qebûl dikin. Ewil me digot Serok. Bijî Serok Abdullah Öcalan me digot. Niha ew serokatî xelas kir, bûye rêber. Bûye rêberê bindestê cîhanê yê dinya wî qebûl dikin. Bindestê cîhanê, însanê mazlûm wî hemû ji xwe re rêber dibînin, xilasiya xwe bi wî dibînin, fikir û ramanê wî dibînin, îdeolojî, stratejiya wî, felsefa wî dibînin. Rêberê dinyayê hemû, ne ku Kurd tenê, gelê Kurd tenê. Çingî el dinyayê digerim. 50, 50 û tiştik dewletê dinyayê ez geriyame. Tu di çi kû de dibêji bindestê wê dewletê dibêji omoda me her tiştê me birêz Öcalan e. Yaw dinya bi tûmê dinyayê cîhanê Rêber Öcalan nas dikin hîn Kurdê me yê xwefiroş. Hîn Kurdê me yê xwefiroş ji ber berjewendiyê şexsiyeta malbata xwe çar qurîş pere hîn rêberê xwe nas nakin. Hîn azadkarê xwe nas nakin. Ew xilas nabe binere rojekê. Beriya 45 sala bû. Rêberê rêbera ji me re got, got Kurdistan baxçê gula ye. Baxçê gula ye, her rengê gul tê de mewcûd e heye. Vija got hezar sal e Kurdistan bindest e. Ser Kurdistanê her awayî dilehîzin. Ser mejiyê Kurda dilehîzin. Her alî de ez dikarim bêjim bi 10-100 alî de bi mejiyê Kurda qirêj kirine, gemar kirine bi hezarê sala. Di her alê de, di alê nizanim alê olê de jî, alê olî de jî, alê şêxa de, alê sofiya mirîda de, alê melan de ê xwefiroş, ê xwefiroş, behsa xwefiroşa dikim. Ê xwefiroş ne behsa hemûa dikim, bela xelet neyê fehmkirin ji min. Vêca got em ê Kurdistanekî azad bikê heval nû were ji me re wisa got. Em ê Kurdistanekî azad bikin. Hîn jî sedê sih Kurd xwe nas nekiriye, em nas nekirîne, ne bi me re ye, bi berjewendê şexsiyeta malbatî re ne. Ev gotinê wî ne. Yanî Kurdistan wê azad jî bibe, wê hê sedî sih Kurdê me xwefiroş bin, xwînxerabe bin, bêxîret bin û elçax bin. Her bijî mamoste. Gelek spas. Ez karim van tişta bibêjim ji we re, ez mafê hevala negirim, ji hevala hemû re rêzdar im. Însanê wekî we hebin, însanê wekî we welatparêz hebin, Kurdistanê azad bibe, wê bigihê mafê xwe, rêberê me jî wê azad bibe. Ez we hemûya bi rêzdarî pêşwazî dikim. Silav dikim. Kerem kin. Demet xweş her bijî. Tekane zor ciwan bû. Demet xweş. Hevalê hevalê Zerdeşt ser çavê min ratî hevalê ca. Baş hevalno hûn her hebin her bijî heval spas. Baş xweş hatî. Zor spas xatûnî berêz spasî berêz dikim. Birêz tu bi xêr hatî hevalê min ê birêz hevalê min ê rêzdar. Mamostayê hêja spas hevalê hêja spasiya te dikim spas bona nêrîne te axaftina te manedar spas. Rêzdar im hevalê min rêzdar im tu gelekî bi xêr hatî siba te bi xêr û xweşiyê de bi înşellah û ya hemû kurdê welatparêz û kurdê xwe naskirî kerem kin. Belkî gotinê we jî hebin. Kerem kin. Cîndar, hevala Cîndar Efrîn tu bi xêr hatî. Roj baş, roj baş hevalên hêja ê bi rûmet ê ku xwedî li doza xwe derdikeve. Ez ji wan re hemiya silav dikim û ez serkeftinê ji karê wan re dixwazim. Ez soz heqî didim hevalê ku di rêzê de yekê biaxive mila gotinê xwe berdewam bike, axaftinê xwe berdewam bike. Mafê axaftinê yê min be ez ê deng kim. Mafê axaftinê yê heval be bila heval deng kim. Hevalê Zerdeş deng kir. Xweş hate xwişka. Çi ew niye pirsgirêk niye ba hevalê min jin ba ez ê kerem kavalê Kekê Zerdeş tu bi xêr hatît. Spas hevalê hêja spas ji bo newa kerem kavalê hêja. Guhdarî gotinê bilbilê Kurdistanê dikir. Bi rastî ciyê şenaziyê ye ku yanê ciyê ku kanê bersîvê sûz heqî didê civakê. Bi rastî însanên hêca, însanê degerlî zatir me ra guh nade gotinê di vala. Êm em dibên em ê karê xwe bikin, karê me yê berdewam be, doza me berdewam e zatir. Însanê di pîs jî bila herin xebera û bênamîstiyê bikin em dibên. Em naxwazin gotinê di nerin jî ji de peyvê di nerin jî ji ji me bi derkevin. Ji ber me hîro em şagirtê em zanin em kijan mamosta em şagirtê kijan mamostayî ne. Mamosteyê me yê bilind ê degerlî yê hîro em gandine vê dozê em şagirtê wî ne. Ji ber peyvê nexweş ji li ser zimanê me netên der. Hev vanê di zimandirêjiya dikin, mila hewna sibe de li ber gotinê xwe ê çawa serê xwe bilind bikin li hember me. Ya heya ez jinik im, wek jina kurd ez li vi derê diaxivim û ez civaka xwe, xwedî li civaka xwe derdikevim û xwedî li karê xwe derdikevim, kes nikane vê dozê bide şikinandin. Kes nikane doza Serok Apo bide şikinandin. Yanê hîro xwediyê wî heye. Xwediyê wî ge ez tenê bimînim jî ez dibêm e bes im. Bila hemî însanê me qirêjiyê bikin bes. Li ser vê platforma ecebê şeref keramet li ser gelê xwe hêştine. Bi kê de vê peyvê nerind dikin? Bi kê re peyvê nerind dikin ecebê? Qelqan venagerin he bi kijan însanî re em vê peyvna dikin? Dema te peyvê nerind dikirin Doza şehîdê xwe jî tu binpêk dikê. Îro şehîda ji bo we xwîn dayî ye. Ji bo we tiştê tewrî biha dayî ye. Vana jî kanîn malik xwe ava bikirana. Vana jî kanîn jiyanekî azad, ciyanekî xwe yanê malikî xwe vekirana. Kanîn Yanê xwediyê xwe li xwedî li xwe derketana zarok banîna dinê, malek xwe vekirana. Ecebe ji ber we kê va vê doza tê meşandin? Vana ji bo kê xwîna xwe da? Ji bo kê parçak ji canê xwe dayîye? Di doza dinê de gî biger bê temen kesî xwînê xwe nedayîye. Ême me bê temen xwînê xwe dayîye ji bo vê civakê. Bi sedî salan e vê civaka bedela didê, xwînê didê. Gi we bi merik in, we bi însan kin di hundirî dinyayê de. Ema însanê xwe li însanetiyê neke xwedî bi rastî ewa ne însan e dibên. Ewa ciyê hurmetê ya însan o tê nedê wî. Ya hûn dibên Kurdistan temam bavê min ava bîye parçakî me li Kurdistana Başûr îqlîmî Kurdistan hatiye avakirin. We çima hûn vê zimandirêjiyê dikin? Dema hûn kê zimandirêjiyê bikin herin li ciyê hûn lê behesê dibînin Herin li wir rûnin. Xwedî li wir derê derkevin. Xwedî li me tên peyvê nexweş û nerind li ser seroketiyê me din nîşandan. Însanê di wekî vî însanên yanê tu cem min însanê di yanê di civaka dinyayê de însan wekî vî nehat ser rûyê dinê. Dinyak li hemberê hêriş şer kir. Dinya ha bila însan li xwe bizivirê Û binere ecebê dinyayekê li hemberî vî şer kiriye. Dinya li hember me sikiniye. Em dîsa jî dibên me şerê dinyayê nekiriye, me kes ji dinyayê nekiştiye. Em ne aşiqê vê xwînê nigehir û em bedela ji bo vê tiştî bidin. Ema demê hat xwestin jî mecbûr e me ra bidê. Em heya dibên em. Timî bedelê di giranê werin dandin. Ji ber her merhelakê merhelak bi xwe re honiye. Doza me destpêka xwe tiştik bî, niha bûye tiştekî mezin. Ji ber vê tiştî mezin jî dixwazim vê tiştê mezin îro yanî destkeftiyê bi dest me ketine dixwazin xira bikin. Vê tiştna dixwazin xira bikin. Bi destê kê? Bi destê kurmê darê dixwazin xera bikin. Nikanîn bi xwe xera bikirana. He na çi kirine dewrê kurmê darê kirine dewrê. Em jî dibên bila miletê me hêşê xwe wînê serê xwe. Îro di tarîxa me de seke tim xwînrijandin, tim rawestandin ji civakê de kurmê darê çêkirine dixwazin vê tiştî bidin xirakirin. Bila netin vê lîstokna asta me astekî bilind e, me derbas kiriye. Tiştê ki kanibin me hinda bikirana 45 sal in li hemberî vê şoreş vê şoreşê li hemberî dinyayê tekoşînê dike. Îro ne ji xwe berê hevdîtin li hundirî Bakur de tên çêkirin. Ne ji xwe berê Başûr derê li di Rojavayî Kurdistanê de di Şamê de hevdîtinê vê re dike. Ne ji xwe berê Birêz Mesûd Berezanî dema çiya axa Kurdistanê Pêşwazî kiriye ne ji xew berê hew gav nehatine avêtin. Di vê tiştna de gî bedelê di giran hatin avêtin. Gî bedelê di giran hatin dandin. Bi rêyê hatine vekirin gî bi rêyê me bi xwînê hatin hev tiştna hatine çareserkirin. Ez jî dibêm ewek jinik mila hemî însan dijminê me bê. Tenê seroketiyê tenê jî digot digot ez tenê besê xwe me. Ez tenê besê vê şoreşê me. Bila dinya li hember min biskine, mero bi karê xwe re bê, bi şoreşa xwe re bê, bi doza xwe re bê, kes nikane te bide şikinandin. Belkî kurmê dare li vi derê li hemû li dora me zivirî. Psîkolojiyê me xera kirin, bi şerê taybet hatin me, bi hemû rêbaza hatin me. Ema nikanîn em bidana şikinandin. Nikanî bidana şikinandin ev tişta. Ev doz mezin bûye, kes nikane bidê şikinandin. Yanê dema şikandinê derbas bûye. Asta ku tu tê de winda bibe me derbas kirine, ew astina ji mêj me derbas kirine. Seroketî jî we dibê. Dibê dema ez ditirsîm. Me digot em ê bi ser kevin bi ser nekin digot me ew asta derbas kiriye. Hem arta asta guhîro tu tê de jiyanekî azad û serbixwe tu tê de jiyan bikê. Tenê niha însan deme gi ban dike gi birayê me re rast birayê me re bê û bi doza me re re bê wela hêro birayê min çi ez jî li pişt de li piş wî derim. Ê na hêro gi dema em hevdigirtinê bi hev re bikin û em bi doza xwe re bin û yekîtî ki me xurttir hebe Dinya nikane li hember me biskine. Dinya ha. Em di dinyaya gî de bela bîne. Yanê em her yek jî ge em kirin şagirt û û mamoste em di vir de her yek şagirtik û mamosta kin. Di her derekê de ha. Gelê Kurd di dinyayê de bela bîye. Kes nikane doza di gelê Kurd bide windakirin. Yanê bila tim li ser vê platforma de nerindiyê û pîsatiyê bikin. Qe guhdarî vê gotina mekin. Belkî min ez her roj di weşanê hevalê zîndan guhdar dikim. Ez her roj weşana giya temaşe dikim. Ez guhdar dikim. Însanê rind û nerind jî ez guhdar dikim. Bila do ji ber dosyayê di vana tên yazikirin. Dosya min tê yazikirin, a te tê yazikirin, tiştî winda bibe tune ye. Min çi xebat kiriye tê yazikirin, min çi nerindikirî kirî tê yazikirin. Bila însan giştik xwe wena hesab bike. Xwe wena pîvanê xwe çê bike. Pîvanê însana tune bin înan meke însan kanibe xebatê jî bike. Ji ber însanê dana tên hêriş dikin pîvanê di wan tune ne.